Di van rojên dawî de revenda Sûrî û Kurdî li Amerîka çalak bûye. Hewl didin hinek saziyên nû ava bikin, hewl didin li hev kom bibin û pirsa Kurd bi taybetî bigihînin raya giştî ya Amerîkî li ser hinek projeyên cuda jî kar dikin. Li avahiya Kongresa Amerîka hejmarek rêkxistinên Sûrî yên ku nûnertiya pêkhateyan dikin, yanî pêkhateyên cuda li Sûrî civînek saz kirin. 5 kes weke nûnerên Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî tê de beşdar bûn. Salih Demîcer nivîskar û rojnamevan e ji Washington wê li gel min be ku di wê civînê de beşdar bûye. Kek Salih bi xêr hatî, dema te xweş be. We civînek li avahiya Kongresa Amerîka çêkir. Min xwest bizanibim armanca we ji pêkanîna wê civînê çi bû? Gelek spas yek dil bixwîn silav ji bo te û ji bo temaşevanên Rûdawê li her cih û devereke lê dimînin. Bi rastî wek te jî destpêka axaftina xwe de anî ziman yanî em li vê derê hewl didin ku tiştî piştî ev guhertinên ku dramatîk in ku li Sûriyê çêdibin bi rastî ku Sûriye ber bi ber bi ne riya wê ve dibin yanî ku Sûriye ber bi yekrengiyê ve dibin ber bi desthilata kesên em bibêjin guman hene ku wê tundiyê bikin û ji xwe tundî belê gelek kirine yanî ku di desthilatdariyê de jî wê bi dehê salan jî wê tundiyê bikin li vê derê me gelek em bêjin pêkhateyên Sûriyê çi Kurd bin çi Durzî bin çi Elewî bin çi Mesîhî bin çi kesên nermerêyên Sunî bin me xwest ku em vê derê em dengekî din bigihînin desthilatdarî rêveberiya Amerîkayê bibêjin Sûriye ne ev tenê ye yanî awayê ku desthilat pê hate radestkirin bo van kesan hev em bêjin pirrengiya Sûriyê nîşan nade. Sûriye ji roja roj de welatekî pirreng e, welatekî welatê neteweyan e, welatê pêkhateyên ayînî û netewî ye. Çênabê bi yek rengî were birêvebirin. Ji ber wê jî di vê çarçowê de jî yanî doh wek nimûne kombûnek hate lidarxistin ku tê de hinek kongresman amade bûn, nûnerên Amerîka yên azadiyan em bibêjin azadiyên ayînî lê amade bûn. Bi em bibêjin li ser bi yek dengî me hewl da em ji rêveberiya Amerîka re ragihînin ku tiştê ew niha dikin ne tiştekî durist e bi awayê bi wê leza ku divê. Em em nabêjin ku divê ew kesên niha ku desthilatdariyê li Şamê dikin tune bin di siberoja Sûriyê de. Ji xwe em li dijî ku em em kes kes bidin Amerîkî kek Salih Amerîkî di wê yanî Amerîkî Amerîkî bi xwe di wê baweriyê de ne ku desthilatdariya nû ya li Sûriyê dikare metirsiyê li ser pêkhateyên li Sûriyê çêbike? Kek dil bixwîn yanî em bibêjin dûrî nerînên fermî û diplomasiya Amerîkî xemek di nav xelkê Amerîkayê de heye, di nav kesên em bibêjin dezgehên sivîlên Amerîkayê de heye ku renge rêveberiya Amerîka gelekî bi lez em destêwerdanê dike û nêzîkbûna ji ji desthilata Ehmed Şera Serokê Demkî yê Sûriyê dike. Ev xem diyar e û tiştekî balkêş bi rastî îro yanî 11 Eylûnê ye Amerîkî berî 24 salan yanî rastî êrîşeke gelekî tund bûn ji terorîstên cîhanê yanî balkêş e bi hawayekî sembolîk jî me xwest em vê yekê nîşan bidin ku di vê derbarê de bi hîç şêweyî çênabe Amerîka careke din em bibêjin lêbûrînê li van kesan bike. Em yanî hinek nerîn di nav heta Amerîkiyan bi xwe de hene ku Ehmed Şere endamekî berê yê rêxistineke terorîst e. Ew rêxistina eynî rêxistina ku destê werda destê wê di êrîşên 11 Eylûnê de hebû. Yanî hinekî ew xem li vê derê heye û dixwazim bala te bikişînim ser vê yekê jî ku balyozê yanî Sam Brownback balyozê Amerîka yê ji bo azadiyên ayînî li li dinyayê yê berê û endamê Partiya Komarî bi xwe ew jî di kombûnê de amade bû wî jî cext li wê yekê kir bi rastî dûpat ser wê yekê kir ku çê nabe Sûriya vegere em bibêjin yek desthilatê desthilata yek rengî divê Sûriye ji bo hemî xelkê xwe were birêvebirin û hemî xelkê Sûriyê di nav di nav em bibêjin vê Sûriyeyê de. cihê xwe bibîne. Yanî gelek piştgir hene, gelek alîgir hene ku divê Sûriya bi aliyekî nenavendîbûnê ve biçe. Heta hinekan ji wan di axaftinên xwe de de behsa federalîzma federaliyê kirine. Yanî ku Sûriyayeke federalî tenê ew dikare xelkê Sûriyê bigihîne em bibêjin qeraxa aştî û emanê. Hûn weke Kurd dikarin çi bikin li wê derê? Dema ez li Amerîka bûm min dît kek Salih yanî hejmarek bi rastî kesên têgihîştî, jêhatî yanî li Amerîka hene. Nizanim hûn dikarin rolekê bilîzin, Amerîka niha êdî bûye piştek ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê, hûn dikarin li wir roleke çawa bilîzin ji bo Rojava? Niha li ser asta fermî ez dibêjim Amerîkî yanî dengê Kurdan bihîstine, dengê em piştgiriya Kurdan li ser erdê dikin. Maye ku em di nava civaka Amerîkî de yanî rola me wê bêhtir di nava civaka Amerîkî de bê û heger guhertinên ne ne dilxwaz ye ku bêjin li nava Sûriyê çêbibin, rola me wekû Kurd em ê bibin beşek ji ji van Sûriyên li vê derê ev ên ku kesên demokrat in, kesên liberal in, kesên mejiyê wan vekiriye ku divê Sûriyê yek bimîne yek welat, em li ser van xalan gelekî me li hevdu kiriye, divê bimîne yek welat, lê welatekî demokrat û welatekî nanavendî be. Niha awayê nenavendîbûna Sûriyê ew ê em bibînin desthilatdarên ên rewayên Sûriyê ew ê karibin di nav xwe de li ser maseyeke gilover li hevdu bikin. Em wekû revenda Kurd li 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 Amerîkayê bi giştî û li devera Washingtonê bi awayekî taybet em hewl dibin didin ku rola xwe wekû Sûrî û piştre wekû Kurd û yanî wekû Amerîkiyên Sûrî û wekû Amerîkiyên Kurd bilîzin ku em Sûriyeyê ji bin pençên terorê yan jî em bi kêmanî hema bibin ji bin pençên tundrewiyê derxin. Ew dîmenên ku me li Siweydayê dîtin, ku me li qeraxa deryayê li herêmên Elewiyan dîtin, bi rastî dîmenên diltezîn in û metirsiyek heye ku renge renge eger ev desthilat bi vî awayî piştgirî jê re bibe, renge ew komkujî û ew tiştên diltezîn li aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî li herêmên Kurdên Sûrî jî çêbibin. Ji ber wê em dibêjin Divê em rolekê bilîzin di vê derbarê de ku em dengê xwe yekem bigihînin civaka Amerîkî û ya duyem jî bigihînin desthilatdarên Amerîkî û di serî de jî rêvebira rêveberiya Serokê Amerîka Donald Trump ku tiştê ew dikin di asta xwe herî kêm de gelekî bi lez bi lez in. Divê ew bi lez danûstandinê û destê ew ê bijin nêzîkbûnê ji vê rewşê re nekin. Em dizanin berî piştî çend rojan biryar e ku Ehmed Şerh Serokê Demkî yê Sûriyê li Neteweyên Yekbûyî axaftinekê pêşkêş bike. Yanî gelekî bi rastî balkêş e piştî çend rojan ji êrîşa 11 Êlûnê wê eynî kesê ku hatibû rêxistina wî hatibû tawanbarkirin bi wê êrîşa ku bi dehê hezaran xelkê sivîl tê de hatin kuştin û li wê derê axaftinekê pêşkêş bike. Civaka navnetewî ber bi alîkî de diçe em hinekî li dor wê bixem in. Tu yekekê dilbixwîn tu bi xwe jî çûyî New Yorkê. Berî çend roja ez jî li New Yorkê bûm. Bi hezaran navên qurbaniyan li ser platên hesin li wê derê û ew ê hatine nivîsandin. Qurbaniyên sivîlên çi çi guneh nekiribûn tenê ji ber ku rêxistinên terorîst hene dixwazin ku ew azadiya derbirînê û ew ê li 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 Amerîkayê têk bibin ew êrîş pê kirin. Bi rastî tiştekî balkêş e. Ji ber wê em dixwazin wekû revenda Kurdên Sûriyê ji li vê derê em rola xwe di nava civaka Amerîkî de û bi hev re li gel pêkhateyên din ên Sûrî ku li vê derê em em nêzîk hevdu din bi nêzîk bi hev re kom dibin rola xwe bilîzin ku em nehêlin tiştekî wiha rû bide. Em ne li dijî çi desthilat têne em Karê siyasî bi awayê wê aşkere nakin, lê em bi xem in li dor siberoja Sûriyeyê ku divê me hemiyan vehewîne ne tenê rengê. Belê. Gelekî spas Salih Demîcer, nivîskar û rojnamevan ji Washingtonê.